هرج دەستپێکا کریزا سووریێڤە ji sala 2011 حتا niha bi milyonan xelkê Sûriyê koçber û penaberî welatên cîran û seranserî welatên cîhanê bûne. Hejmareke mezin ji wan rêjeya herî zêde li welatên derdora Sûriyê dimînin. Hejmareke din jî li welatên cîhanê zêdetir li welatên Ewropî belav bûne. Niha li biriya vê vîdeolê em ê ji were eşkere bikin ka hejmara koçber û penaberan çend e bo her welatekî çend koçber û penaberên Sûriyê hene. Ev amarên ku niha jî em ê behsa wan bikin, amarên Komîsyona Penaberan ya Sûriye û amarên Komîsyona Bilind ya Penaberan ya Serbinetewên yekgirtî venew. Ev amar ji sala 2011 heta niha ve wate amarên neh salên derbas bûyîne. Bi giştî di heyama van neh salan de 6 milyon û 700 hezar xelkê Sûriyê penaber bûne. Her wiha ji bilî van penaberan 6 milyon û 100 hezar xelkê Sûriyê di navxweya Sûriyê bixwe koçber bûne. Wate ji bajarekî bo bajarekî din çûne û heta niha jî beşekî zêde ji wan ve negeriyane ser cih û warê xwe. Rêjeya herî zêde ji van penaberên Sûriyê li welatên cîranên Sûriyê ne. Li welatê Urdunê, li Lubnanê, li Tirkiye û Bakurê Kurdistan li gel Başûrê Kurdistan û Iraqê ku ji vê hejmara giştî ya penaberan ku me got 6 milyon û 700 hezar penaberin 83 ji sedî ji wan li van welatên cîranên Sûriyê dimînin. Li gorî amarên herî dawiyên rêxistinê navdewletî bêhtirîn penaberên Sûriyê li welatê Tirkiye dijîn. Hejmara penaberên Sûriyê li welatê Tirkiye û Bakurê Kurdistanê 3 milyon û 600 hezar penaberin lê beşek ji wan di van salên dawiyê de bo Sûriye hatin vegerandin. Bi taybetî em bêjin piştî operasyona Tirkiye li ser Efrînê ya li ser Girê Spî û Serêkaniyê beşek ji penaberên Sûriyê vegerandin ji bo wan navçeyên Kurdî li wir neştecî bûne. Tirkiye wê demê got ew bi xwesta xwe vegeriyane lê yek ji armancên operasyonên Tirkiye ji xwe li Rojavayê Kurdistanê ew bû ku wê digot ew ê devereke ewleh çê bike û penaberan û koçberan vegerînin ji bo welatê Sûriye. Li aliyekî din li Urdunê jî hejmareke zêde ji penaberên Sûriyê hene. Em dibînin hejmara penaberên Sûriyê li Urdunê 676 hezar penaberin. Li Lubnanê jî hejmar zêde ye. 944 hezar penaberin lê li Lubnan jî proseya vegerandina penaberan jî çend prose birêve çûn bi riya em bêjin rêkeftinekê di navbera hikûmeta Lubnanê û hikûmeta Sûriye. Hejmareke zêde ji penaberên Sûriyê bo Şamê û welat em bêjin bajarên derdora wê hatin vegerandin. Li Iraq û Başûrê Kurdistanê jî hejmara penaberên Sûriyê 253 hezar penaberin piraniya wan jî li Başûrê Kurdistanê dimînin çi li bajaran be çi di nava kampan de be. Hejmara herî zêde jî ji xwe ji penaberên ku li Başûrê Kurdistanê ne Kurdê me yê Rojavayê Kurdistanê ne. Wekî din ne tenê em bêjin li derdora welatên Sûriye li cîranên Sûriye belav bûne lê li ser asta cîhanê jî penaberên Sûriye berbelav bûne bi taybetî li welatên Ewropî herî zêde hejmara penaberan li welatê Almanya heye. Li Almanya 532 hezar penaberên Sûrî hene. Piştî wê em dibînin ku li welatê Swêdê 109 hezar penaberên Sûriyê hene. Her wiha li Nemsa 49 hezar penaberên Sûriyê hene. Li Holanda jî 32 hezar penaberên Sûriyê hene. Li çend welatên din jî yên Ewropî penaberên Sûrî hene lê hejmara wan ne weke van her çar welatan gelekî zêde ye. Her wiha beşekî zêde ji xelkê Sûriyê bi taybetî parêzgehên Heleb û Hems koçberî welatên Erebî bûne. Ji bilî welatên cîranên Sûriyê beşek ji wan çûne Misrê li wir jî weberhînanê dikin. Bi taybetî xelkê Helebê gelek kompaniyên xwe li Misrê vekirine. Hejmara penaberên Sûriye li Misrê 133 hezar penaberin. Li Sûdanê jî em dibînin ku hejmara wan nekême yanî hejmareke baş e. 94 hezar penaberên Sûriye li Sûdanê hene. Ew ê zêdetir çûne bo Misr û Sûdanê zêdetir karê weberhînanê dikin, kar li wê derê dikin. Wekî din jî ji ber nemana şer li hinek navçeyên Sûriye
بشک جه ام بیجن پنابرین سوریه جو کوچبرین سوریه و گریانه اوی پنابر و گریانه ولات خو و گریانه سوریه و یک کوچبر جی بشک جوان و گریانه بو جهو وارن خوین رسن لگوری آمارن نتوین یک بوی د سال 2018 ده 56047 پنابر ج ولات جدا و گریانه بو سوریه و گریانه بو ولات خو یه رسن که اف آمار یه سال 2018 سال 2017 ام دبینن که هجمار وان پنابرین که وگریانه کم ترن 5000 پنابرین سوریه در سال 2017 وگریانه بو ولات خو ای سال هرچی قاسی آماره که فرمی تایبت به سال 2020 و 2019 نهاتیه بلاف کرن لی تی تخمین کرن بتایبتی در سال 2020 ده هجمار وان پنابرین کووگریان سوریه زیده تر بنج سالین بریوه. لگوری کو ام بیجن روژا نه مجدار 2020 هر دوی مهیده د آخافتنه که دنابرا سروک سوریه بشار الاسد و سروک روسیا ولادیمیر پوتین گوتو بو کو بهتر جه 150,000 پنابرین سوریه و بهتر جه 1,300,000 کوچبر نافخویین سوریه و گریان بو جهوارین خوا ایروژی اف کنفرانس شامی بری و دچه هر دیسان بپشگریا روسیا بری و دچه ارمان جوه کنفرانس او کو پنابر و گرم بو ولاتین خوا کوچبر نافخویین سوریه و گرم بو باجارین خوی رسن بگومان ارمان جا روسیا و سوریه جوه یکی چیه ارمان جوانیا سرکی او کو پروسیا نو آودان کرنا سوریه دست بکه